دو وقتeke ku pedeke xaka Başûrê Kurdistanê di nava hikûmetê de jî baweke sereke birêve dibe serkêşiyê jê re dike de li Başûrê Kurdistanê ne karmend ne jî kesên ku kar dikin yên disaziyên fermî yên hikûmeta Başûrê Kurdistanê de nikarin pereyê xwe ya mehane bigirin lê Ajansên Çapemeniyên Cîhanî derxistin holê bi belge û bi agahiyan ku pedeke tenê ji petrola Başûrê Kurdistanê ya ku herêmên lê kontrol dike tenê rojê bi qasî 200,000 varelên petrolê ji bo İran û Tirkiye dişine hem wextî vê yekê mehane dihatuya van varelên petrolên ku pedeke bi awayeke qaçaxî bi awayeke reşîm difroşa van her du welatan bi qasî 200 milyon dolara hem wextî vê yekê êdî careke din Washingtonê li hemberî pedekê bertek nîşanda o got eger ku ev petrola ku ji bo İranê tê dayîn rê li ber ew cezayên ku Amerîka li hemberî İranê ferz kiriye bibire an jî em bêjin derbilê bixe ev yek wê bibe sedema ku di navbera pedekê û Washingtonê de alozî derbikeve li kêleka vê jîm agahiyên hîn berfirehtirî li ser ev bazariya qaçax ya ku pedeke ji dewlemendiya binert ya xaka Kurdistanê pêşkêşî van her du welatan dike jî em di vê raporê de temaşa bikin. Her roj bi zêdetirî 100,000 varêlên petrolê ji heremên dibin kontrola pedekê de ji hewlêrê ber bi İran û Tirkiye ve tên şandin. Ajansa nûçeyan a Reutersê ku endezyarên petrolê yên Iraqî û Kurd, bazirgan, rayadarên hikûmetê, siyasetmedar, dîplomat jî di nav de zêdetirî 20 kesan re hevdîtin kir, hûrguliyên vê bazirganî raxist ber çavan. Reutersê daxuya kirin ku piştî hikûmeta navendiya Iraqê par şandina petrolê ya li ser xeta Kerkûk Ceyhanê birî ve guhestina petrolê ya biriyên tarî û neqeydkirî zêde bûye. Li gorî agahiyên Reutersê par vekirî, rojane bêtirî 200,000 varîl petrol ji heremên pedekê ber bi İran û Tirkiye ve diçin. Pedekê ji vê bazirganiya qaçax an gu biriyên tarî mehane herî kêm 200 milyon dolaran qezenc dike. Wezîrê Petrolê Iraqê Asım Cihad da zanîn ku bazirganiya petrolya li Herêma Kurdan tê kirin ji hêla hikûmeta Iraqê ve nehatiye erêkirin. Asım Cihad diyar kir ku şîrketa bazirganiya petrolya Dewleta Iraqê Somo tekane saziya fermiyê ku destûra firotina petrola xam dide û got di destê hikûmetê de hejmarên teqeznînin bêka çiqas petrola qeçax ji İran û Tirkiye re hatiye dayîn. Li gorî rayadareke Amerîkî, eger pedekê bi vê bazirganiya xwe ambargoya aboriya Amerîkayê ya li ser İranê bin pê bike, wê pedeke û Amerîka bîne beramberî hev. Heta par jî beşeke mezin a petrola xam a li Herêma Başûrê Kurdistanê ji Kerkûkê biriya xeta boriya Iraq-Tirkiye li bendergeha Ceyhanî Tirkiye dihat veguhestin. Rojane nêzî 405 varîl dihatin îxraçkirin. Ji adara 2023 ve jî piştî dadgeha tehkîmiya nav netebeyî bi leha hikûmeta federalya Iraqê biryar da ev sevqiyata hat sekinandin. Çavkaniyên sektorê rayadarên petrolê û dîplomatên ji bo Reutersê axifîn da zanîn ku piştî hevdîtinê ji bo dîsa vekirina xeta boriyê sekinîn bazirganiya qaçax zêde bûye. Tevî firotina petrolê jî rayadarên heremî dan zanîn ku tu pere nakeve qasaya Herêma Başûrê Kurdistanê yan jî nayê qeydkirin. بەناوی خوای گەورە و میهرەبان بڕیار بوو هەفتەی پێش و موچەی فەرمانبەران و موچەخۆران Parlamenter Elî Hemed Saleh ku serokatiya Komisyona Petrolê ya Parlamentoya Herêma Kurdistanê dikir û got heta şopa dahatên petrolê jî tune ye. Bazirganiya petrolê bi ser 300,000 varîlan de ye, ev hejmar ji gelek texmînên din zêdetir e.